Li ser rewşa Efrînê û berdewamiya pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe, vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Ednan Mistefa endamê Desteya Rewşkeriya PDKS'ê gotobêj dikim. Li stûdyoya Arkê Mar amade ye. Bi xêr hatina te dikim birêz Ednan. Spas îro mêvanê me ye. Em ê ji pêla vegera derbederên Efrînê dest pê bikin. Destpêkê ji me re behsa pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe bikin. Zor spas ji te re û ji temaşevana re û ji guhdara re û her wiha ji karmendên arkê re. Bi rastî ev derfet baş e meriv li ser xelkê Efrînê û tiştê li Efrînê çêdibe yanî meriv goto yanî deng dike derdike ser axiftinê dike. Efrînê bi rastî berî demekê pêlê vegerê ji vê zêdetir bî. Xweş berdewam bî. Yanî ana mesela em dibîsin malbatek ji Anqelê vegeriye, ew rojek din malbatek ji Behdîna vegeriye, ew rojek din malbatek ji Bilbilê vegeriye. Kêm bûye, zeîf bûye pêlê vegere bi rastî ji du meha Yanî eger bi berawirdî em bikin, em muqarenakê bikin, te got kêm bûye, berawirdî bi salên yanî rêja wê bûyî çi qas? Berê çend bûn hat? Na yanî berê teqrîben em bibên wextê destpêkê alemê miletê Efrînê ji Efrînê derketî Teqrîben 20% heta 25 di Efrînê de nema miletê Kurd bi rastî yanî pir kêm bî pir zeîf bî. Di pêlê vegerê de û vegerê berî ev pêlê vegerê dest pê bike jî alemin wextê vegerînê gihîştine Zehran Nubil di cida alemek piştî hefteyekê 10 roja kanîn di wê demê de pir vegeriyan kanîn vegerine û kanîn xwe bigandin û gundê xwe û jê mirovê min jî pir hebûn yanî dinasim. Bes di pêlê vegerê de teqrîben yanî niha Efrînê bûye 40%. 38 40 giştî yanî nisbok çêbiye dêmek 10% heta 15 zêde bûye li Efrînê û heqê miletê Kurd jî yanî wextê em dibên heqê miletê Kurd û li Efrînê û der bi bi hebîna miletê Kurd e. Eger hebîna miletê Kurd tune bî yanî heq jî namîne û Kurdistanî jî namîne û tiştek namîne yanî heye ana xweş e lê di ji dimha vir de de kêm bûye veger. Bi rastî esbab hene çi yanî esbabê kêmbûnê hene. Taban întihakat her hene, her tên girtin, tên berdan, hin carayî yek îxbariyê heta li hevdu dikin. Yanî ev tişta di welata giya de heye. Yekî yek nas kirî, fesatîk li cîrankî xwe kirî mumkîn e. Ew jî întîqam kirî, ew girtine, berdane, peren jê birine. Ew bi navî eva hêza cewherî bî tê dane girtine. Elman ev çêrok kevn bûye, yanî arta gerek kes qalê neke. Ev çar sal di ser re derbas bîn. Dibe ev tişta nebîne lê me'lesef heye heta bi niha. Bes ne bi zexmê berê ye, ne bi tiştê berê ye. Binpêkirin her hene, pez berdidin nav milkê xelkê, dorê xelkê dibirin her hene. Dîsa ez dibêm ne bi wê hecmê berê lê heye, nemayî, qut nebûye. Yanî ji ber ev erebê pez haniye, ana wana piraniyê wan a pişt, piştvaniyê wan ya pezê reîsî grûpkî çekdar e ya piştvaniya wî. Pezê xwe aniye wê mentiqê û berdidin nav mal milkê xelkê, nav buxçê xelkê, nav derê xelkê, gilîkê, kilkê, gilikê hîn ê zirarê zêdetir bibîne. Yanî ev tişt hene yek. Yê dudiyê ana di vê merhelê de sebebê din kêm bûye te dî ev gefên Tirka û wê hicûm tir rifetkê û hicûm neke halekî ne ji îstîqrar di mentiqê de heye. Ditirsin ka ê çi bibe, piştî ev şer bibe wê çi be. Alem Pir hene xwe bi rê xistine dixwazin vegerin, dibê ka el em demekê sebir kin ka çi dibê. Ka ev şer bibê, wed'ê çi bibê, çû bibê. Yanî di halekî îqtîsadî de jî ne baş diîşin. Te dî nisbê li Efrînê mayî bi rastî em dibên welew 40% piraniyê wan kol pîr mane. Yanî ev quwetê şebabî, ev quwetê kanibin întac kin, kanibin bişuxulin Ewa jî kêm bûye. Yek xizmetî milk ne wekê berê tê kirin. Yanî darê zeytûnê ye, mêw e, henar e, buxçe ye, xizmet jê re gerek e. Birêz yanî pêrê te got bi berawirdî bi demên borî de kêm bûye lê hîn jî malbat her serê çend rojan vedigerin ser malên mal û milkên xwe. Dema ku vedigerin ser malên xwe, vedigerin zêdên xwe, vedigerin bajar û gundên xwe li Efrînê rastî tu fişarê tên ji aliyê grûpên çekdar? Na, yê vediger na kes xormîşê nabe û kes têro de nake ji ber bilesil kêm bûye veger û ne we bi zexameta berê ye. Yê din yanî yek vedigere ma xelkê li wê derê jî tedî illa yanî xwe dide birînin. Yanî bi rastî ê vedigere li wê derê temî dike ji meriyê xwe re vê re tewasul dike dibê va ez têm ewa bi bi mesûlê gundî xwe re bi grûpê çekdar re dibê eva meriyê min e tê cem e tê mala xwe tê derê xwe. Yanî erdiyake temhîdeke ji wan re çêdikin. Heta ewa derê newan me bi silameti digine. Yanî ma va xelkê vedigere gişt ku kes û karê xwe li Efrînê hene. Na ez vegerim birê min li Efrînê hene. Ê baş birêz eger li ser li ser. Bes veger xêr çetin biye. Yanî ne bes wê zirûf na hene. Zarfekî din çetin biye ji ber em bibên îro malbateke êkê herê 5 nefer e. Îro berê ji Minbic derbas dibîn ew ji Şehba derbas dibîn her neferek bi 100 dolarî bi 150 dolarî. Îro berî bi du roja ez bi Minbicê ve re axifîm. Sê çar malbat hene li vê derê ne êkê herin. Min jê re pirs kiriye kes keskî Minbicê re min şûr kir derkir. Got ana her neferek digîne Efrînê bi 400 dolar. Û zarî bê di bin çar sal di bin deh saliyê re bê her du zarî bi neferkî tên hesêb. 400 dolarî tên hesêb. Bi ser deh saliyê ketibê bi neferkî tê hesêb. Ê malbatek ê pênc nefer bin. Eva 2000 dolar jê re lazim e bes ji Minbic bigîne Efrînê. Ev giran bîne ew jî tesîrê kelê dike. Yanî pere bi dest xelkê de tune ne bûyî tûnî vegere. Yanî eda enû zarfê iqtisadî li Efrîn çetin. Aniha zahîrak ecer ji mihakê û vir de dest pê bûye bi rastî. Kesek êkê kurê xwe bizewcîne. Pere tune ne, întac ne wekê berê, întac zeîf bûye, întac pere nake, der naxe. Der nakeve derva ji ber wê zeîf bûye, derê erdekê xwe difiroşe. Ji xwe xalek dehê dixwazim li ser biaxivim, ew jî li ser desteserkirina mal û milkên welatiyên Kurd ji aliyê grûpê. Ji xwe gelek mal û milkên Kurdan hatine desteserkirin. Dema ku ev malbat vedigerin mal û milkên xwe werdigirin û wan tê vegerandin. Di vê derbarê de çi zanyarî cem? Ev kesê vedigere niha bi şekil am ev çete destê xwe dî nenoyî ser milkê xelkê û nebirî. Dest dayî ser mola tê de ketiye tê de rûniştî. Niha milk em bibên zeytûnê min li Efrînê ne li Çûlê ne bi dest birê min de ne. Jê nebirine bes derin cem birê min dibin ev birê te mîsal em yanî ez dibêm li derva ye. Eva ne li vê derê ye. Milkê wî bi dest te de ye. Dibê tu bacê tu xwê wek dibên terîbê li ser milkê wî bidê me. Ema wana hincara li derno derin her îradê didizin yanî derin eşkere dorê xelkê diçinin ew qut dikin ew der dikin ew ew dizî ew dizî tê hesêb. Ne dest dane ser dêlin tu xizmetê kê tu bajû tu hilînê dînê ew ê werin hazir bî biçinin bidizin. Ev dizî heye. Bes mal dest dane ser ji ber tê darûniştine hewş boş e tê darûniştine. Ev kesê vedigere li gunda bê lê vedigerin piraniya wan vedigerin û hinek jî hene venagerin gor ew şexsê di di wa hewşê de eger kes û karê yekî yanî med'ûm bê ji qaîd fesîlkî de piştê de dê bi dernekevin. Hene hew halatna jî hene. Pir hene nas dikim. Bes piraniya wan malê wan wan vedigerînin. Ê piranî tên vegerandin. Bes hewşik ciwan bê rind bê der bê lê venogerinin piştê xwe heye. Ka yanî bi derengi dixin. Tim muhawele dikin bi derengi keve heta vegerin. Belê zor spas ji bo endamê Desteya Rewşkariya PDKSê Birêz Ednan Mistefa tu mêvanê me bû li ser Efrîn û rewşa Efrînê gelekî spasiya te dikim. Zor spas li ser amadebûna te.